Ne bara peşîmaniyê, xwe dûrkirina Xwedê û Pêxemberê Wî li ewên ku li nav butperestan de we peymanname digel wan girê dabû. Lewma bo çar heyva hûn bi serbestî ser erdê bigerin. Belê bizanin ku hûn li Xwedê narevin û Xwedê dê ewên nebawer serşor biket. Ragihandinek li bal Xwedê û Pêxemberê Xwedê ve bo hemû mirovan di roja heca mezin de. Xwedê û Pêxemberê Wî dûr bûne li ewên ku hevala ji bo Xwedê peyda dikin. Lewma ev dê bo we baştir bît ku hûn peşîman bin. Lê eger hûn pişta xwe bidinê, bizanin ku hûn nikarin li Xwedê birevin. Mizgîniya eşkenceyek bijan bide ewên nebawer. Xêncî ew butperestên ku rêz li peymana xwe digel we digirin û wan piştîvaniya çi kesê li dijî we nekirîne. Peymannama xwe digel wan bi cih bînin ta ku digihîte dema wê. Xwedê hez li ewan diket ku hişyarê Xwedê ne. Dema ku ev heyvên qedexe tewaw bûn, her derê hûn rastî butperesta hatin ewan bikujin, ewan bigirin, ewan dorpêç kin. Li hemû cihên nobedariyê de li benda ewan bimînin. Lê eger ew peşîman bin, nûbêjên xwe bikin û ew xêra ku bo wan hatiye diyarkirin bidin, bihêlin bila ew biçine ser rêka xwe. Bi rastî Xwedê ew ê lêbihore û rehmê didet. Eger her. Butperestek bêt û daxwaza parastinê li te biket, penahê bide wî. Bila bi wî awayî ev peyvên Xwedê bibêt. Paşê wî bibe cihek parastî. Çimkî hindek mirov hene ku nizanin çawa dê peymanek di navbera Xwedê û peyamberê Xwedê digel butperesta hebît. Xêncî ewên ku di mizgewta heram de te peyman digel ewan girêda. Lewma ta ku ew digel te rast bimînin, digel ewan rast bimîne. Xwedê hez ewan diket ku hişyarê Xwedê ne. Çawa ne? Dema ku ew serdestî li ser we de peyda dikin, ew rêz li hîç peymanekê xizmatiyê yan jî peymanên parastinê digel we nagirin. Ew bi zimanê xwe ve keyfxweş dikin, lê dilê wan napejirînît û piraniya ewan bi pêdagirî serkêş in. Ewan eşkereya Xwedê bi erzanî veguhoriye û rêgiriya li rêya Xwedê kirîne. Bi rastî kiryara wan nebaş bû. Ew bi rêz nazêndine peymana xizmatî û peymana parastinê digel bawermendan. Ev in ku sînora dibezînin. Eger ew peşîman bin, nûbêjê xwe bikin û ew xêra ku bo wan hatiye diyarkirin bidin, paşê ew birayê we yê dînî ne. Ji bo ew mirovên ku dizanin em eşkereya şirove dikin. Lê eger piştî ku. Wan girêbest digel te girêdayî ew sûnda xwe bişkînin û dijûna bidene dînê te bes şerê serkirdeyê nebawera bike. Bi rastî bo wan çi sûnd çinînin li ber vê hindê belke ew baz lê bînin. Meger hûn şerê ew mirovane nakin ku sûnda xwe şikandine û biryar dan ku peyamber derbikin. Ew ên ewilî dest pê kiribûne ser we. Hûn li wan ditirsîn? Ew Xwedê ye ku mafek zêdetir heye ku dibiya hûn lê bitirsin. Eger hûn bawermend in. Şerê ewan bikin. Xwedê dê bi destê we ewan siza bidet. Xwedê dê wan serşor biket. Xwedê dê yarmetiya we biket. Li dijî ewan de ew dê singê mirovên bawermend keyfxweş biket û dê kerbê di dilê wan de raket. Xwedê bi lêbihûrîn rû dikete her kesê ku Xwedê dixwazît. Xwedê zana ye, biryarder e. Hûn hizir dikin ku hûn dê bimînin bêyî ku Xwedê aşkera biket kê li nav we de berxwe didet û xêncî Xwedê peyamberê Xwedê û bawermendên dîke nêzîkê evên dîke nabît. Xwedê agahdarê evê ye ku hûn dikin. Bo butperesta nîne ku mizgewta Xwedê nûjen bikin. Dema ku ew gewahiya nebaweriya xwe didin, kiryarên mirovên wisa dê bîte çineyî û ta bêdawiyê. Ew dê li nav agir de bimînin. Tenê ew diviya mizgefta Xwedê nûjen bikin ku bawerî bi Xwedê û roja herî dawiyê hene. Nûbêjê dikin. Ew xêra bo wan hatiye diyarîkirin didin û evên ku li kesê natirsin bes Xwedê nebît. Çimkî hêvî tête kirin ku ew dê li nav evên rênimînî kirî de bin. Ve wisa lê kiriye ku dana avê bi heciya û nûjenkirina mizgefta heram weke kiryara ewan e ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê hene û li rêya Xwedê de têkoşînê dikin. Li pêş çavê Xwedê de ev weke hevdu nînin. Xwedê mirovên ku karên nebaş dikin rênimînî naket. Evên ku bawer kirine, koç kirin û li rêya Xwedê de bi mal û canê xwe ve têkoşîn. Li bal Xwedê ew li pileyekê gelek servetir dane. Ewan ew in ku dê dest xwe bînin û Xwedanê wan mizgîniya rehmê, keyfxweşiyê û baxçeyên ku ewan dê tê de şadiya bêpayan hebît didete wan. Û ta bêdawiyê ew dê li wê derê bimînin. Bi rastî Xwedê padaşek gelek mezin li bal xwe heye. Bawermendin û bira û bavê xwe weke hevpeyman wernegirin. Eger ew hez li nebaweriyê dikin ta baweriyê. Evên ku li nav we de wisa dikin bes ew in ku ew nerastiyê dikin. Bêje eger bavên we, kurên we, birayên we. Hevjînên we û xizmên we, serweta ku we destê xwe êxistiye, ew danûstandina ku hûn ditirsiyên dê kêm bît û ev avahiyên ku hûn tê de keyfxweş in, xweşewîsttir in li Xwedê, Peyamberê wî û têkoşîna li rêya Xwedê de bes li bendê bin ta ku Xwedê fermana xwe bi cih tînît. Xwedê ewên ku bi pêdagirî serkêş in rênimînî naket. Her wisa Xwedê li gelek erda de yarmetiya we kiriye û li roja Huneynê de dema hûn bi hejmarên xwe yên zêde gelek keyfxweş bûn, lê ewan ji bo we çi kêr çi nebûn. Rengê hindê dida ku tevî ferehiya wê erd bo we teng bibû û hûn pişt xwe we zivirîn û reviyan. Paşê Xwedê tenahiya xwe şande ser peyamberê xwe û ser bawermenda û şervanên ku we nedidîtin şandine xarê û Xwedê ewên nebawer siza dan. Ew ye sizayê nebawera. Lê paşê Xwedê dê peşîmaniya her kesê ku Xwedê dixwazît bipejirînît û Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Bawermend in û evên butperest bi rastî napak in, nehêlin paş îsal ew bêne nêzîk mizgewta heram. Eger hûn li hejariyê ditirsiyên Xwedê dê li qenciya xwe ve heyî biket. Eger Xwedê bixwazît, Xwedê zana ye, biryarder e. Ew mirovên ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê nakin, ewên ku qedexe nakin, ewa ku Xwedê û Peyamberê wî qedexe kirine, ewên ku. Dînê rastiyê li evên ku nivîsîna pîroz bi wan hatiye dan napejirînin, ta ku bi dilxwaz bacê neden û xwe radest nekin şerê wan bikin. Cihûya got, Uzeyr kurê Xwedê ye û Felal got, Mesîh kurê Xwedê ye. Ewan ew gotin pê devê xwe gotin. Ew çavlêkeriya nebawera dikin. Belke Xwedê ewan li nav bibet. Ew çend xapandî ne. Ewan xaxam û qeşeyên xwe weke Xwedan li kêleka Xwedê de wergirtine û Mesîhê kurê Meryemê jî çi ferman li wan nehatibûne kirin, xêncî perestîna Xwedê yekta. Çi Xwedê nînin, bes ew nebît. Ev gelek paye bilindtir e li ew tiştên ku ew weke heval bo Xwedê didanin. Ew dixwazin ku ronahiya Xwedê pê devê xwe bitemirînin, lê Xwedê pêdagir e ku ronahiya xwe bêkêmasî biket, her çend ku kerbê nebawera lê diwebît. Ew e ku peyamberê xwe bi rênwînî û dînê rastiyê şandiye ku serwey hemû dîna de bi cih bînît, her çend ku kerbê ewên ku hevala bo Xwedê peyda dikin lê diwebît. Hûn ku bawer dikin. Bi rastî gelek xaxam û qeşe bi bêdadî malê mirova dixwin û rêgiriya ewan li rêya Xwedê dikin. Evên ku zêr û zîwa kom dikin û li rêya Xwedê de xerc nakin. Mizgîniya eşkenceyek bi jan bide wan. Di ew rojê de ew dê bi agirê cehnemê bête kelkirin û bo dirûşimkirina enî, teneşt û pişta wan dê bi kar bêt. Dê bêjne wan. Ew e bû ewa ku we bi xwe kom kir, lewma ewa ku we kom kiribû tam bikin. Bi rastî hejmara manga li bal Xwedê 12 mang in li tomara Xwedê de dema afirandina asîmana û erdê li wan çar mangên vê pîroz in. Ew e dînê serrast e. Lewma li ewan de nerastiyê li xwe nekin û hemû bi hev re şerê ewan bikin ku hevala ji bo Xwedê peyda dikin. Her wek ku ew hemû bi hev re şerê we dikin. Bizanin ku Xwedê digel ewan e ku hişyarê Xwedê ne. Bi rastî paşvedan nebaweriyê zêdetir diket ku pê wê evên nebawer zêdetir li rê derdikevin. Ew salekê qanûnî dikin û salek dîke qedexe dikin ji bo hindê ku digel ew hejmarê rêk bêxin ku Xwedê qedexe kiriye û ew ê qanûnî bikin ku Xwedê qedexe kiriye. Kiryarê wan yê nebaş ji bo wan hatine xemlandin. Xwedê mirovên nebawer rênivînî nake. Bawermendno çima dema dibêjin ew e herin li rêya Xwedê de şer bikin hûn xwe qahîm bi erdê ve girê didin. Hûn dilxweş in bi jiyana ew dinyayê ta dawiyê berawird digel dawiyê keyfxweşiya ew dinyayê gelek kêm e. Eger hûn neçine pêş Xwedê dê bi dijwarî we siza bidet û dê neteweyek dîke li şûna we de cihgîr biket. Lê hûn nikarin zirarê li Xwedê bidin. Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Tenanet eger hûn yarmetiya wî jî nedin, Xwedê pêşda yarmetiya wî kiriye. Dema ku nebawera ev kirine derê. Dema ew her du li şikeftê de bûn, wî gote hevalê xwe: Netirse, Xwedê digel me ye û Xwedê tenahiya xwe bo wî şand. Bi hêzên ku te nedîtin yarmetiya wî kir û peyva evên nebawer gelek sivik kir û peyva Xwedê ewa herî servetir e. Xwedê şiyana vê heye ku biryarê bidet. Herine pêş, çi bi sivikî yan jî bi giranî û li rêya Xwedê de bi mal û canê xwe li ber xwe bidin. Ev e bo we baştir e. Bes eger tenê we zanîba. Eger destkewt tê de heba û rêwîtî kûrtir ba, ewan dê tu şopandibay. Lê ji bo wan rê gelek dûr bû. Ew dê bi Xwedê sûnd bixwin. Eger me karîba, bêguman em dê digel te çûbana der. Lê ewan xwe li nav birin, çimkî Xwedê dizanît bi rastî ew direvînin. Xwedê li te bihurî. Te çima destûr da wan pêş ku bo te zelal bît ka kîjan li wan rastî gotin û kîjan li wan direvîn bûn. Evên ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê hene ev daxwaza lêxweşbûnê bo têkoşîn bi mal û canê xwe li te nakin. Xwedê dizanît kê hişyarê Xwedê ye. Tenê evên ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê nînin, ew daxwaza destûra te dikin. Ewan guman li dilê xwe de heye û li ber vê hindê ew arxayîn nînin. Eger ewan bi rastî xwastiba digel te biçine derê, ewan dê serûberî kiriban. Lê. Xwedê hez nekir ku ew biçin û lewma Xwedê ew paşve ragirtin û gotine wan digel ewan bimîne ku dimînin. Eger ew digel te hatibana derê, xêncî gêjiyê ewan tiştek dîke bo te zêde nedikirin. Ewan dê ber xwe daba towê nakokiyê li nav we de biçînin û hindeka li nav we de dê bi daxwaz guhdariya ewan kiriba. Xwedê dizanît kê nerastkar in. Bi rastî ewan hewl dabû ku bi ciyawaziyê têkdanê bikin. Ewan li dijî te xerîte kêşabûn ta ku rastî aşkera bû û fermana Xwedê hate cih dema ku ew bêzar bûn. Hindeka li nav ewan de gotin, Destûrê bide me ku em biçin, me taqî neke. Bêguman ew li nav taqîkariyê de ne. Bi rastî cehenem dê nebawera dorpêç biket. Eger başî bête serê te, ew dê wan şepirze biket. Lê eger karesat bête serê te, ew dê bêjin me li pêş de parêz kiribû û bi keyfxweşî pişta xwe didenê. Bêje xêncî ewa Xwedê radigihînît çi tiştê dîke nayête serê me. Ew parêzvanê me ye û bawermend pişta xwe bi Xwedê rast dikin. Bêje hûn çavnihêrê tiştekî xêncî yek li wan du tiştên baş bo me ne, dema ku em jî çavnihêrin Xwedê bi êşekê we siza bidet yan jî li aliyê xwe yan jî pê destê me. Li ber hindê çavnihêr bin. Em jî digel we. Çavnihêr in. Bêje çi hûn bi dilxwazê xwe bidin yan jî bi nejdilî çi cara li we nayête pejirandin, çimkî hûn li wan mirovan e ku bi pêdagirî serkêş bûne. Tenê tişta ku pêşgirî diket ku ewa ew didin neyête pejirandin ew e ku ew bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê nakin. Ew nayêne nûbêjê, bes bi bê xîretî nebît û ew naden, bes bi nejdilî nebît. Li ber wê hindê nehêle mal û zarokên wan bandorê li ser te dane. Xwedê dixwazît pê ewan li jiyana ev dinyayê de wan eşkence bidet û riha wan biçît dema ku ew nebawer in. Ew bi Xwedê sûn dixwin ku ew digel we ne, lê ew digel we nînin. Ew mirovên tirsonek in. Eger ewan karîba penahgehekê yan jî şikeftekê yan jî cihekê ku biçine tê de peyda bikin, ew dê çûbana tê de dema ku ew bêhiş direvin. Li nav ewan de hindek hene ku sebaret bi belavkirina xêrê rexne li te digirin. Ew keyfxweş in eger didine wan, lê dema ku nadine wan nişke de kerbê wan diwebît. Eger tenê ew keyfxweş ban bi ewa Xwedê û peyamberê Xwedê dayne wan û gotiban Xwedê têra me heye, Xwedê li qenciya xwe dê bidete me û peyamberê Xwedê jî. Em bi hêvî dizbirine aliyê Xwedê. Xêr tenê bo hejara, bo ewên xwedan pêdawîstî, bo ewên ku ji bo wan kom dikin. Bo evên ku pêwîst e em dilê wan dest xwe bînin bo serbest berdana girtiya û yarmetiya evên ku deyndar in bo rêya Xwedê û bo rêwiyên xwedî pêdawîstî xêr hatiye danan. Li bal Xwedê ve ev e erk e. Xwedê zanista vê heye ku biryarê bide. Li nav ewan de hindek hene ku bi gotina ew dê guhdariya her tiştekê biket, pêşbîne diêşînin. Bêje ew bo başiya we bi xwe guhdarî diket. Ew bawerî bi Xwedê û bawerî bi bawermenda diket û ew e rehm e ji bo evên ku li nav we de bawer dikin. Eşkenceyek bi jan benda ewan e ku peyamberê Xwedê diêşînin. Ew bi Xwedê sûnd dixwin ku we keyfxweş bikin. Lê mafê keyfxweşkirinê zêdetir yê Xwedê û peyamberê Xwedê ye. Eger ew bawermend in, meger ew nizanin ku her kesê dijayetiya Xwedê û peyamberê Xwedê bikin dê biçine nav agirê cehnemê de û ta bêdawiyê dê li vir bimînin. Ew e serşoriya herî mezin e. Ew ên dirû ditirsin ku sebaret bi ewan dê parek aşkera bît û ewa di dilê wan de derêxîte derê. Bêje henekê xwe bikin. Xwedê dê bînîte der. Ewa hûn lê ditirsin û eger hûn li wan bipirsin, bêguman ew dê bêjin em tenê dipeyivin, em dileyîzin. Bêje hûn henekê xwe bi Xwedê eşkereyên wî û peyamberê wî dikin. Çima hina negirin? Hûn. nebawer bûne piştî ku we bawer kiribû. Eger em li komeke we bibihurin, lê em dê komek dîke siza bidin, çimkî ew tawankar in. Hindek jin û mêrên durû li hev du ne. Ew fermana ewa nerast didin û nerêniya ewa rast dikin. Ew dest miçîne. Ewan Xwedê bîr kiriye. Li ber vê hindê Xwedê jî ew bîr kirîne. Bi rastî ew ên bi pêdagirî serkêş durû ne. Xwedê belêniya agirê cehenemê daye jin û mêrên durû û nebaweran ta bêdawiyê ew dê li wê derê de bimînin. Ew têra wan heye. Xwedê ew nerênî kirîne û sizayek bêdawî li benda wan e. Mîna ew ên pêş we de li jiyanê de ew gelek li we bihêztir bûn. Gelek li we zêdetir mal û zarok hebûn. Ewan pişka xwe xweş qetandin. We jî pişka xwe xweş qetandiye. Her wek ew ên pêş we de xweşî li pişka xwe birin û ew jî mijûl vê bûn. Her wek hûn mijûlê wê ne. Ew ên ku li ew dinyayê û dawiyê de jî kiryarên wan pûç bûne. Ewane ew in ku dorandine. Meger çi cara nûçeya ew ên pêş wan de negihiştiye wan. Netewa Nûh, Ad, Semûd, netewa Îbrahîm e, hevrêyên Med û gundên sernixûnbûyî bê belgeyên zelal, peyamberên wan hatine bal wan. Xwedê dê çi cara nerastî li wan nekiriba, lê ewan nerastî li xwe kir. Hindek bawermendên mêr û bawermendên jin. Piştevaniya hevdu dikin. Ew fermana ewa rast dikin û nerêniya ewa nerast dikin. Ew nûbêjên xwe dikin û ew xêra bi wan hatiye diyarkirin didin. Ew peyrevî li Xwedê û peyamberê Xwedê dikin. Xwedê dê rehma xwe bide te ew mirova. Bi rastî Xwedê bihêz e, biryardar e. Xwedê belêniya baxçeyên ku çem li benda diherikin daye mêrên bawermend û jinên bawermend ta bêdawiyê ew dê li wê derê bimînin. Avahiyên xweş li nav baxçeyên şadiya bêdawî de. Lê li hemûyê çêtir keyfxweşiya Xwedê ye. Ew ye serkeftina herî mezin. Pêşbîn li dijî nebaweran û di rûya de şer bike û digel wan dijwar be. Cehnem penahgeha wan e. Armanca wan çend kotî ye. Ew bi Xwedê sûnd dixwin ku ewan negotibû lê bêguman ewan peyvên nebaweriyê gotibûn û piştî ku wan xwe radest kiribûn, ewan hewla vê da ku nekarîn dest xwe bînin û ew xemgîn nebûn. Xêncî vê ku Xwedê û peyamberê wî pê xelatên xwe ew dewlemend kiribûn. Lewma eger ew peşîman bin, ev bo wan bêhtir e. Lê eger ew pişta xwe bidinê li ew dinyayê û dawiyê de jî Xwedê dê bi eşkenceyekê bijan li wan bidet û kes li ser erdê de çi nabît, ewan biparêzît yan jî yarmetiya wan biket. Hindek li nav wan de hene ku belîniyê didine Xwedê û dibêjin eger. Xwedê li qenciya xwe bidete me, bêguman em dê xêra bidin û em dê bêne nav duristkara de. Lê dema Xwedê li qenciya xwe didete wan, ew pê qurnûs dibin û pişta xwe didenê û napejirînin. Li ber vê hindê ta roja ew Xwedê dibînin, Xwedê pê dirûyiyê li dilê wan de ew siza dan, çimkî ewan peymana xwe digel Xwedê şikandin û çimkî ewan direv dikirin. Meger ew nizanin ku Xwedê nihênî û hevpeyvînê wan yê nepenî dizanît û Xwedê ewa nedîtî dizanît? Evên ku sebaret bi xêra rexne li ew bawermenda digirin ku bi dilxwaz didin û evên ku xêncî berxwedana xwe tiştek dîke çinînin bidin, lewma ew henekê xwe bi wan dikin. Xwedê dê henekê xwe bi wan biket û ewan dê eşkenceyek bi jan hebît. Daxwaza lêbihurînê bi wan bike yan jî daxwaza lêbihurînê bi wan neke. Eger tu 70 cara jî daxwaza lêbihurînê bi wan bikey, Xwedê çi cara li wan nabihurît, çimkî ewan bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê nekirin. Xwedê ew mirovên ku bi pêdagirî serkêş in rênwînî naket. Evên ku li paş ve man, ew keyfxweş in ku ew paş peyamberê Xwedê ew li paş ve man. Ewan kerb li hizra têkoşîn bi mal û canê xwe li rêya Xwedê de vedibû û gotin li vê germê de neçine derê. Bêje agirê cehnemê gelek li vê germtir e. Eger ew tenê tê gihiştibûn. Bihêle bila ew kêmekê bikenin. Weke siza ew dê gelekê bigirîn ber xatira ewa ku wan dest xwe êxistiye. Eger Xwedê te bizvirînî te bal komek wan û ew daxwaza destûrê li te dikin ku biçine derê. Bêje hûn çi cara digel min nayêne derê û digel min şerê dijmin nakin. Bi rastî cara yekê hûn keyfxweş bûn ku bimînin. Li ber vê hindê digel wan bimîne. Ewên ku li paş ve dimînin. Eger ew bimirin çi cara bo hîç yek li wan neparî û li ber gora wan neraweste. Bi rastî ewan bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê nekirin û ew mirin dema ku ew bi pêdagirî serkêş bûn. Nehêle mal û zarokên wan bandorê li ser te danên. Xwedê dixwazît pê wan li ev dinyayê de ewan eşkence bidet û ruha wan li ber wan biçît. Dema ku ew nebawer in. Dema ku parek eşkere bû. Bawerî bi Xwedê bikin û li kêleka peyamberê Xwedê de şer bikin. Ewên Xwedan servet li nav wan de daxwaza destûrê li te kirin. Gotin bihêle em li paş ve bimînin digel ewên dimînin ew keyfxweş in ku digel wan bin ku. Li paş we dimînin. Dilê wan hatiye pêçan, lewma ew tênagihin. Lê peyamber û ewên ku digel wî de bawer dikin, pê mal û canê xwe têkoşîn kirin. Ewan dê başî hebît. Ew in ku dê serkewtî bin. Xwedê ji bo wan baxçeyên ku çem tê de diherikin amade kirine û ta bêdawiyê ew dê li vê derê bimînin. Ew ye destkewta herî mezin. Ew ên li nav ereban jî hatin ku mana bigirin. Daxwaza lêxweşbûnê kirin. Ew ên ku direv digel Xwedê û peyamberê wî kirin û rûniştin, eşkenceyek bi jan dê li wan bidet ku li nav ewan de bawer nakin. Lê 40 meh li ewên bêhêz yan jî nexweş û ewên ku çi nînin ku bidin nayê kirin. Bi liberçav girtina wê ku ew ji dil ve digel Xwedê û peyamberê wî ne. 40 meh li ser ewên ku başiyê dikin nînin. Xwedê ew ê lêbihore û rehmê didet û ne jî li ser ewan e ku hatin tu ajalekê siwarê bo wan dabîn bikey û te got ez nikarim çi tiştekî bo we peyda bikim ku tu lê siwar bî. Ew bi çavên pir rondik ku xemgînî lê dibarîn paş ve zivirîn li ber ku ewan çi tiştek çinebû ku ew bikarin bidin. Hokar tenê li ser ewan e ku. Ku heyîne û daxwaza lêxweşbûnê li te kirin, ew keyfxweş in ku digel evên ku li paş we mabûn bimînin. Xwedê dilê wan pêçaye, lewma ew nezanin. Ew dê bo we mahna bigirin dema hûn vedigerêne bal ewan. Bêje mahna negirin, em çi cara bawerî bi we nakin. Xwedê sebaret bi we agahdarî daye me. Xwedê û peyamberê Xwedê dê niha kiryarên we binêrin û paşê hûn dê bizvirine bal evê ku ewa nedîtî û ewa dîtî dizanît. Paşê ev dê we agahdar biket ku we çi dikir. Dema hûn dizvirine bal ewan bo evê ku hûn waz li ewan bînin ew dê bo we bi Xwedê sûnd bixwin. Li ber vê hindê waz li wan bînin. Bi rastî ew nepak in û weka padaşekê bo destkewtê ewan cehnem dê penahgeha ewan bît. Ew dê bo we sûnd bixwin da ku hûn digel wan keyfxweş bin. Lê tenhanet eger hûn jî digel wan keyfxweş bin, Xwedê tevî ew netewê keyfxweş nabît ku bi pêdagirî serkêş in. Ereb li nebawerî û durûyiyê da bihêztirîn in. Gelek kêm rengê hindê didet ku ew sînorên ku Xwedê bo peyamberê. Xwe şandine xwarê bizanin, Xwedê zanîne biryar der e. Hindek li nav Ereba de hene. Ewa ku ew didin weke zirarê dibînin. Ew çavnihêrin ku bext li dijî te bizivirît. Lê bextê nebaş dê li dijî ewan bizivirît. Xwedê bihîstine û zanîne. Lê li nav Ereba de jî hindek hene ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê hene û ewa ku didin wisa berçav digirin ku ewan tînîte nêzîk Xwedê û pariyanên peyamber e. Bêguman ew dê ewan bînine nêzîktir û Xwedê dê wan wergirîte nav rehma xwe de. Bi rastî Xwedê lêbihur e û rehmê didet. Xwedê dê digel yekemîn pêşengên li nav koçber û yarmetîdera û evên ku pê kiryarên baş ewan dişopînin dê keyfxweş bît û ew jî dê digel wî keyfxweş bin û wî baxçeyên ku çem tê de diherikin bo wan amade kirine ta bêdawiyê ew dê li wê derê bimînin. Ev ye destkewta herî mezin. Hindek Ereb li dewr û berê ve dirûne û hindek mirovên Medînê jî ew li dirûyî ya xwe de rikûyî ne. Tu ewan nas nakey lê em ewan nas dikin. Em dê du cara ewan siza bidin. Paşê ew dê bêne. Zewirandin ku eşkenceyek gelek mezintir bibînin. Evên dîke jî ku gunehên xwe gotine, ewan duristkarî têkilî ewa nebaşiyê kirîne, belke Xwedê bi lêbihurîn rû li wan biket. Bi rastî Xwedê lêbihur e û rehmê didet ji bo ku ewan pak bikey û bibiye hokarê zêdebûnê xêrê li malê wan rake û bo wan bipariyê. Pariyana te dê bo wan tenahî bît. Xwedê bihîstine zanîne. Meger ew nizanin ku ev Xwedê ye, ew ê ku peşîmaniyê li koleyên xwe dipejirînît û ew xêra ku hatibîte dan werdigirît. Ew Xwedê ye ku peşîmaniyê dipejirînît, ew ê rehmê didet. Bêje karekê bikin, Xwedê dê karê we bibînît. Her wisa dê peyamber û bawermend jî û paşê hûn dê bêne zewirandin bo bal evê ku ewa hatiye dîtin û nehatiye dîtin dizanît. Ew dê te agahdar biket ku te çi dikir û evên dîke jî paş ve hatine dan bo Xwedê biryarê li ser wan bidet. Yan jî ewan siza bidet yan jî li wan bibihurît. Xwedê zanîne biryarder e û evên ku bi armanca hindê ku bibine hokarê zirar, nebawerî û cudatiyê. Li navbera bawermenda de mizgeftekê bi xwe digirin weke bingehekê bo evên ku pêşta şerê Xwedê û peyamberê Xwedê kiribûn. Bêguman ew dê sûnd bixwin. Me tenê baştirîn mebest hene. Lê Xwedê gewah e ku ew direvînin. Çi cara li evê da neraweste. Gelek baştir e tu di vê mizgewtê de rawestî ku li roja ewilî de li ser hişyariya Xwedê hatiye ava kirin. Di vê de mêr hene ku hez dikin xwe pak bikin. Xwedê hez li wan diket ku xwe pak dikin. Ew ê ku bin axa avahiyê xwe li ser hişyariya Xwedê û keyfxweşiya Xwedê raçandiye baş e. Yan jî ew ê ku bin axa avahiyê xwe li ser lêwa kendalekê ku diherifît raçandibît ku dê veresîte xarê bo nav agirê cehnemê de û wî jî digel xwe bibet û Xwedê netewa nebaşkar rênivînî naket. Avahiyê wan raçandî dê hemû demê li nav dilê wan de dê serçava ya gumanê bît. Ta ku dilê wan bi pirtika bête kerkirin. Xwedê zanist heye ku biryarê bidet. Xwedê can û malê bawermenda li şûna ewa ku dê ewan li nav baxçe de. Hebît keriye. Ew li rêya Xwedê de şer dikin. Ew dikujin û têne kuştin. Ew ye belêniya rastî ku li bal Xwedê ve di Toratê, Încîlê û Quranê de hatiye dan. Kê dikarît di belêniya xwe de li Xwedê zêdetir rast bît? Lewma keyfxweş be li ber ew danûstandina te kiriye û ev e destkewta herî mezin e. Evên peşîman, evên ku diperestin û pesnê dikin, evên ku rojî dibin, serê xwe diçemînin û çok dadinên. Evên ku fermana ewa baş dikin û nerîniya ewa nebaş dikin û sînorên Xwedê diparêzin û mizgîniyê didine bawermenda. Ev bo pêşbîn û evên bawermend nîne ku daxwaza lêborînê bo butperesta bikin. Tenanet eger ew xizmê wan jî bin, piştî ku bo wan zelal bûye ku ew hevrêyên nav guriyê ne. Îbrahîm daxwaza lêborînê bo bavê xwe kir. Tenê li ber hindê ku wî belênî pê dabû. Lê dema bo wî zelal bû ku bavê wî dijminê Xwedê ye, êdî ew xwe li wî nekire Xwedan. Bi rastî Îbrahîm dil nazik û bêhin fereh bû. Xwedê nahêlît neteweyek li rê derkevît. Piştî ku. Xwedê ev rênivînî kirine ta ku Xwedê bo ewan zelal biket ku ev dibiya hişyarê çi bin. Bi rastî Xwedê zanista hemû tişta heye. Padişahiya asimana û erdê ya Xwedê ye. Xwedê jiyan û mirinê didet. Li xêncî Xwedê we çi parêzvan û yarmetîder nînin. Xwedê li pêşbîn koçberan û yarmetîderan xweş bûye. Evên ku li demjimêra tengasiyê de peyrevî li wî kirin. Dema ku kêm mabû hindek dil la bidin. Paşê Xwedê li wan xweş bûye. Bi rastî Xwedê digel wan mêhrîwan û bi rehm bûye û ew her sê ku li paş we hêlan dema ku erd bi hemû ferehiya xwe bo wan tengav bû û riha ewan bi xwe li wan tengav bû û ev bêguman bûn ku çi penah li Xwedê nînin. Xêncî Xwedê bi xwe nebît. Paşê Xwedê ji bo aliyê wan zivirî ku ew bikarin peşîman bin. Bi rastî Xwedê peşîmaniya dipejirînît û rehmê didet. Hûn ku bawer dikin hişyarê Xwedê bin û digel ewan bin ku rast in. Şêniyên Medînê û ew Erebên li derdorê wan nedibiya li dû peyamberê Xwedê de paş ve bimînin, ne jî dibiya ewan li vî zêdetir hez li xwe kiriban. Eger ew çi demekê tênîtiyê mandîbûn yan jî. bersîtiyê li rêya Xwedê de bikêşin, her pêngavekê rakin ku kerbê nebawera diweket yan jî bi her lêdanekê li dijmine bidin. Li ber xatira hindê kiryarek baş bi qazancê wan tête tomarkirin. Xwedê çi cara padaşê ewên ku karên baş dikin heder nadet. Eger ew kêmekê yan jî gelekê bidin yan jî dewgeliyekê de derbas bin, ew bo wan hatiye tomar kirin. Li ber vê hindê ku Xwedê bikarît pêka baştirîn kiryarên wan padaşê bidete wan. Nabît hemû bawermend digel hev de biçine derê. Li her komek ewan dibiya hindek biçine derê ku li ser dîn têgihiştinê dest xwe bînin. Bi wî awayî dema ew zivirîn bila ew bikarin agahdariyê bidene netewa xwe û bi wî awayî bila wan jî hajê hebît. Hûn ku bawer dikin şerê nebawerên nêzîkê xwe bikin û bihêlin bila ew bizanin ku hûn qahên rawestane. Bizanin ku Xwedê digel ewan e ku hişyarê Xwedê ne. Her dema ku barek eşkere dibît, hindek li nav ewan de dibêjin baweriya kê pê ev ê zêde bûye. Ev e baweriya evên ku bawer dikin zêde diket û ew keyfxweş dibin. Lê sebaret bi evên ku. Li dilê xwe de nexweşiyek hene ev ê nepakî li nepakiya ewan zêde kiriye û ev dê bi nebawerî bimirin. Meger ew nabînin ku salê yek du cara ew têne taqîkirin, hêjta jî ne ew peşîman dibin û ne jî tête bîra wan. Her dema ku barek eşkere dibît, ew hevdu dinihêrin û dibêjin kesek we dinihêrît û paşê rûyê xwe wê de dizivirînin. Xwedê dilê wan wê de zivirandiye. Li ber vê hindê ku ew li neteweyekê ne ku tê nagihin. Bêguman li nav we bi xwe de peyamberek ji bo we hatiye. Ew jana ku hûn dikêşin wî diêşînît. Nigeranê we ye û ji bo bawermenda mêhrîwan e û rehmê didet. Lê eger ew pişta xwe bidenê, bêje Xwedê têra min heye, çi Xwedê nînin, xêncî wî. Min xwe sipartiye wî û ew Xwedanê textê herî mezin e.